Kovara Bîrnebûnê. Bîrnebûn kovareke hunerî, çandî û lêkolînî ya Kurdên Anatoliya Navîn e. Piraniya mijarên kovarê li ser Kurdên Anatoliyaya Navîn, ziman û çanda wan e. Kovara ku ji sê mehan carekî derdikeve ji aliyê Weşanxaneyê APC ve tê çapkirin û weşandin. Hejmara 66an a kovara Bîrnebûnê derket. Di vê hejmarê de çend nivîs, Rohat Alakom bi sernivîsa di romaneke Orhan Pamuk de Kurdên Stenbola Nû de romana Orhan Pamuk di serê min de ecêbiyek dide nasîn û şîrove dike. Nuh Ateş bi du pêkenî serhatiyên ji gundekî Anatolyayê bi devoka Şêx Biziniyan nivîsiye. Jordan bi têbîniyek kitêba Rohat Alakom ku wê payîzê bi navê Dîroka Kurdistanê di çapemeniya Swêdî de derketibû dide nasîn. Îsmaîlê Şêx Bizinî bi sernivîsa Qisse Gewretit, Gotinên Mezinan, bi devoka Şêx Bizinkî nivîsiye. Xizan Şîlan bi helbesta Dara Hêviyê, Kemal Harimci bi navê Xerîbiyê û Seyfî Doğan bi navê Wegere helbestên Kurdî nivîsîne.